Silav roj başê var baş ji hemî hevalara hêvî derim hûn baş in. Îro jî em ê weşanek çêkin lê ne ser mijarên gelekî cuda, em ê du sê mijarên serekê bigirin, em ê li ser wan nîqaş bikin, analîzek bikin, encam jê derbixin ka rewşa me a netewî çawa ye, em ber bê ku dirê veçin, qedera me wê çawa were tayin kirin. Çi li benda me ye weke xeterî, weke tewlike li pêşiya netewa Kurd. Em ê îşev bi qasî çend deqeyan em ê behsa vê mijarê bikin. Ka ez binêrim hinek li helê we bipirsim pêşî. Ulu müzik merhaba. Metin Nadrî êvar baş te re jî hûn tev bi xêr hatin. Êvar baş ji we hemyan re. Saîd Hutî li vê derê ye. Tu jî bi xêr hatî. Lokman Aksoy Quwet beş te re jî. Kewet benivîsiye bi Q binivîsînî baştir e. Kek Lokman Quwet be. Ya kurmancî pir hêsan e. Kurmancî eger hûn maila xwe bidin serê eger eleqa we hebe, eger hûn daxwaz bikin em vê derê dikarin canan dersê Kurdî jî bidin destpêkirin. Alfabeya Kurdî çawa tê nivîsandin, eger daxwaz hebe mirov dikare tiştek wisa çêke dem bidem, weke vîdeo jî, ne şert e zindî. Erê. Ev jî ihtiyac e, yani pêwîstî ye. Mehmûd Begîk, merheba ji te re jî, tu jî mamoste here hebî. Gelek heval li vê derê ne, û tev bi xêr hatin. Ez ê pir berfirehî behsa vê sewqiyeta eskeriya dewleta Tirkiye bikim ber vê başûrê Kurdistanê ve. Me gotibû armanca esasî ya dewleta Tirkiye di vê demê de ne gerîla ye. Yani heqeten di vê zivistanê de dewleta Tirkiye çima hewcedarî dibîne, pêwîstî dibîne, ew qas bi sedan wesayîtên zirxî, çek, sîleh, çek û cebilxane derbasî başûrê Kurdistanê bike. Ew qas pêdiviyên lojîstîk derbasî başûr dike, eskeran li ku dirê bicî dike, bi hezaran eskerê xwe rojane çawa xwedî dike. Yani hemî em ê behs bikin. Niha hevan no. Orhan Esen marûf kadandir. Ez navê hinek hevala dixwînim, navê hineka naxwînim hûn naxeydin. Ne wisa? Eray Aslan, Bahattin Veysîoğlu gelek heval hene. Muhittin Şeker baş e. Hûn tev bi xêr hatin. Silav ji we re jî. Muhittin weşan ji me hemiya re pîroz be û weşan xweşbe ji bo me hemiya. Erê pêwîstiya me hemiya heye bi fêrbûna Kurdî. Eger em zimanê xwe bi kar bînin, dewleta Tirk jî heft bavê dewleta Tirkiyê jî were nikare me asîmle bike. Mesele ne tenê zimanê jî dibe em hişê xwe biparêzin, hestên xwe yên netewî biparêzin, ji dew û doza xwe em dûr nekevin. Eger tenê zimanê wê Tirkî hebe jî, dewleta Tirkî nikare bo we. Mesele ne ziman e. Bi sed hezaran însan kurmancî daxivin lêbelê di xizmeta dewleta Tirkiye de ne. Mana wî çi ye? Lê ji bo nesla nû, ji bo zarokên me, ji bo ku nekevin bin bandora dewleta Tirkiye, baş e ku mirov li ser zimanê xwe bisekine, Kurdiya xwe pêş bixe, ev mühîm e. Elbet hemî tişt ne ziman e. Ez ji we re dîmenek par vekim, dîmenek pir xweş e, kîfam gelek jê re hatiye, binêrin ez çi ji we re par vedikim. Süper dîmen e. Di vê dîmenê de qîmeta civaka Kurd dide jina Kurd. Binêrin. Jinekê Kurd dema di derî de dikeve hundir, cemaet rûniştiye û qismekî wan yani hemsalî wî ne jî hemî radibin ser piya, rêz û hurmetekî cidî digirin. Ev rastiya civaka me nîşan dide. Civaka me ji jina re hurmetkar e. Pir xweş e, dîmenek pir xweş e. Baya min di twîta xwe de par vekiriye û mixwest wisa ez bi we re jî par vebikim. Tiştekî pir xweş e. Hevan no. Binêrin, ez ji we re çi dibêjim? Berê ku em derbasî sewqiyata mezin ya eskerî bibin,
ez xwazim ji welatên Ewropayê hin agahiyan bidin we hevalê li Ewropayê ne ji xwe dizanin hevalê ku ne li Ewropayê ne hevalê ku li Tirkiye ne li deverên cuda ê Kurdistanê ne eger ê bixwazin werin Ewropayê li vê derê bi cih bibin niha welatên Ewropayê hêdî statüya koçberiyê diguherîne yani mayîna li vê derê hinek zehmet dike lê pêdiviya dewletên Ewropayê bi biyaniyan heye kesê ku xizmetê dikin kesê ku dixebitin pereqezenç dikin pere dixin kaseya teqawutê ji bo ku îxtiyarên Ewropî pir rehetî bikar bin bijîn hûn zanin kaseyekî teqawutê vê derê heye ji bo ku ev kase tim xwe nû bike pêdivî bi xebatkarên nû heye bi xwînekî teze heye ew jî ji biyaniyan temîn dikin ji ber ku êwan bi xwe bûyîn zêde tune el vê derê yani zarokê wan cîwanê wan terê nake ji bo ku kaseya dewletê tijî bikin pêdivî bi koçberan heye ji ber vê yekê koçber gelekî tên Ewropayê kesên xebatkar kesên ku emrê wan cîwan e qebûl dikin îja ev biyanî dema ku zarokan jî çê dikin yek derdekî Ewropiyan dimîne em çawa bikin van biyaniyan entegre bikin entegre jiyanê bikin entegre çand û kültûra xwe li vê derê bikin ji bo ku problem dernexin ji bo ku wextê ku ola xwe pêk tînin ola wan nebe xeterî li ser civaka me ya Ewropayê di vê çarçovêde insana qebûl dikin eger bi kêrê wan were bi kêrê wan neyê red dikin dişînin derva Sistema xwe ya perwerdê zext kirine zarokê we perwerde dikin tam eger Alman ve dikin Alman Belçîkî ve dikin Belçîkî Swîsrî ve dikin Swîsrî yani şi ku gumana we tune vê derê xwedî li wan derdikevin ha bi şertê ku çand û kültûra xwe ya esasî jî elbet biparêzin li ser vê binêrin nûçiya ku me amadekiriye ez vî hinek piçûk bikim ya berê min ji we re digot yoldaşlar ewî hevalan min qedexe kir divê nebe yoldaşlar ez bêjim çi bêjim heval no ji xwe re henek dikirim ji xwe re bi gotina yoldaşlar ji xwe re henekê xwe dikire nahêlin hûn nahêlin em ji xwe re rehet biaxivin sala 2023 li welatên Yekîtiya Ewropayê 3.700.000 kes hatine qebûlkirin mafê wan ê rûniştinê çêbiye yani nêzê 4 milyon însan li welatê Yekîtiya Ewropayê zêde bûne mafê rûniştinê bi dest xistine rêjeya herî mezin a kesên ku mafê rûniştinê wergirtine bi rêya yekkirina malbatê biye sê ji yekê wê jî ji bo kar biye yekkirina malbatê çi ye kesekî li vê derê gence zewiciye li welêt jin û zarê xwe heye wana tîne Ewropayê ev yekkirina malbatê ye ev qanûnekî wisa heye eger hûn li welatên Ewropayê bin mafê we heye û malbatê xwe jî bîne cem xwe bi vê rê însan tên mafê rûniştinê bi dest xistin elbet rêya penaberiyê jî heye ajansa Amaran ya Yekîtiya Ewropayê destnîşan kir ev hejmar di dîrokê de ya herî zêde ye heta niha cara herî zêde ku însan hatine qebûlkirin sala 2023 ne li Ewropayê piraniya kesê mafê rûniştinê wergirtine koçberên ji Ukraynayê Belarusê Hindistanê ne belkî jî ji ber şerê li Ukrayna hejmara sala borî ewqas zêde biye berê tu ca negîştî bû 4 milyonê hejmarekê zêde ya Sûriye Afxanistanê jî heye Iraq İran Tirkiye ne di nava vê hejmarê de ye lê em dizanin ku hem ji Iraqê bi taybetî ji Başûrê Kurdistanê ji Îranê her wiha ji Tirkiye jî Kurdên me diçin welatên Yekîtiya Ewropayê serî li penaberiyê didin yan jî ji bo karkeriyê diçin ji bo xwendinê jî ê biçin hene lê mirovên ku herî kêm zehmetî derdixin ji Ewropiyara Kurdin heqeten Kurd dema tên Ewropayê entegre dibin zû entegre dibin kültûra xwe çand û kültûra xwe pêk tînin komelê wan hene saziyê wan hene li vê derê hem xwedî li xwe derdikevin hem jî ji qanûnên Ewropiyan re rêz û hurmet digirin şiddet bikar nayînin çend cana wisa diyaloga me çêbû bi polîsên Ewropî re dibêjin em ji Kurda hez dikin Kurd ji me re problem dernaxin yani nakevin nava karê qirêj nakevin nava narkotîkê nakevin nava meseleyê şiddetê dibin navê olda vê derê kesî tehdît nakin yani ji Ewropî ji Kurda hez dikin em derbasî Başûrê Kurdistanê bin yani eger niyeta we ya Ewropayê hebe ez pir ne taraftarım milletê me Kurdistanê biterekîne were Ewropayê lê rastiyek jî heye hejmara me li Kurdistanê gelekî zêde ye yani
em bixasî 5 milyon insanın li Kurdistanê qismekî me eger Kurdistanê biterikîne were Ewropayê jî ez dibêjim pir zerar nade nüfusa mezin a Kurdistanê. Zerara li Kurdistanê belavbûna yani guherîna demografîk e. Eger dewleta Tirkiye ya jî Iraq, Suriye Ereban biçe, Tirkan bibe li Kurdistanê bicih bike, yani coğrafya Kurdistanê biguherîne ew dibe xeterî. Ama çend însanê me Kurdistan terikandin hatine bajarê din ew nabe xeterî. Ez wisa nabînim. Tam berova jî medeniyet dikare pêş bikeve, nûjenî dikare pêş bike, mantık dikare biguhere. Ez ne taraftarım ku Kurd tenê li Kurdistanê bimînin û ji nîmetên din ên cîhanê para xwe negirin. Ez xwe ne taraftarım. Ez dibêjim bila çûyîn û hatin çêbe, bila danûstandanên aborî çêbibe, gelek bajarê me yê Bakurê Kurdistanê xwe li ser Ewropayê xwedî dikin. Zarokê wan li Ewropayê ne ji wan re pera dişînin. Eger Ewropa nebiya milletê me yê Bakurê Kurdistanê ya jî ê Rojavayê Kurdistanê divê em rastî bizanibin gelekî diketin zehmetiyê. Ama bi xêra wan ferdê wan ên malbatê ku îro li Ewropayê dixebitin, xizmetê dikin, malbatê xwe jî xwedî dikin, derdora xwe jî xwedî dikin, perê ku li vê derê kom dikin dibin bajarê xwe di razdemeniyê de bikartînin. Yani vê derê ez însana teşvîq nakim lê rastiya me ev e. Niha di şertên zehmet ên aboriyê de em çawa îdara xwe bikin? Xizmetekî tune, fabrika tune ye, hilberîn tune ye, eksport tune ye, em çi xwe xwedî bikin? Zevî nemaye, mêrg nemaye, yani tiştê ku niha hem li Başûrê Kurdistanê hem jî li Bakurê Kurdistanê Rojava em ji nav derxin, li Rojava imkan heye. Ama insan wextê ku nikaribin tiştekî hilberînin, li wê derê di fabrikayê de bixebitin, perê ku qezenç dikin bi xwîdana aniya xwe, bi keda xwe, eger nikaribe pê bijî jiyanekî alternatîv ava nebûbe, em çawa xwe xwedî bikin? Rastiya me ev e. Li Ewropayê însanekî wextê dixebite 3000 euro wextê ku bi dest dixe bi 3000 euro dikare malbata xwe birêve bibe. Dikare pêdiviyê xwe yê jiyanî bîne cî. Ama li Bakurê Kurdistanê tu mehekî bixebitî pêdiviyê xwe yê jiyanî nikarî bînî cî. Rastiya me ev e. Tu nikarî bijî, tu nikarî bi rûmeta xwe bijî. Mirovan bi rûmet dikin. Ev dewletên dagirker. Li çiyayê Asosê yê li gundê Gelaliyê yê navçeya Mawata ya Silêmaniyê bombebaranekî pêk hat. Hevano. Dewleta Tirkiye dewletekî din e hîn nayzanîn lê beriyan hajber ku dewleta Tirkiye li xwe mikur hatibû ku çiyayê Asosê daye ber bombeyan tê texmînkirin ku dîsa balafirên dewleta Tirkiye bin. Qaymakamê navçeya Mewata Kamran Hesen dibêje îro saet di 15:10 de piştî Nîvroyê balafireke şer çiyayê Asosê yê li gundê Gelaliyê da ber bombeyan. İhtimal heye ku bombebarana îro ji aliyê balafirê şer yên dewleta Tirkiye ve hatire kirin. Ew jî qenata xwe dibêje. Çima ew ciyê ku hatiye bombekirin xaleke çavderiyê ya kevin ya hikûmeta Baasê biye. Tu kes li wê derê tu nebiye dibe em nizanin çima ew der hatiye bombekirin. Ji ber vê yekê şik heye dibe ku ne dewleta Tirkiye be. Lê ji ber ku beriya niha ev dever dîsa hatibû bombekirin ji aliyê dewleta Tirkiye be, ji ber vê yekê guman heye dîsa aynî dewlet be, dewleta Tirkiye be. Êşxwe kî heye? Ya İran e ya dewleta Tirkiye ye. Ama İran çima rabe bombe bike? Gelo hêzên PDK İranê li wê derê ne nayzanîn. Ama sedî nod neh nokte neh em bêjin dewleta Tirkiye ye. Ama di nava vê mehê de ev cara çaremîn e ku çiyayê Asosê tê bombekirin. Ev bi vî awe ye niha hevano sewqiyeta eskerî artêşa Tirk pêşî ez dîmen nîşanê we bidim. Paşê jî em hinek li ser baxifin. Yani bi hezaran wesayît esker çek Cebilxane dişînin Başûrê Kurdistanê. Sebep çi ye nizanim. Ez her ji we re dîmen bînim. Binêrin.
ام پیشی li dîmenê xwe temaşekin pişra em li ser baxif. Yani ez vê rewşê wekî rewşekê nû dibînim, rewşek teze ye. Di vê derê de dibînim ku hedef ne gerîla ye, hedef tiştekî dine, ew tişta din em nîqaş bikin, em hêviya xwe jî wan de nekin, em hinek şîrove bikin. Ez pir naxwazim reşbîn bim. Ez dixwazim hinek pozîtîv jî bifikrim. Binêrin. Seriyekê heye, seriyekê tune. Ev hemî wesayetên zirxî ne têda tijî esker çek û cebilxane ne. Ev tiştê ku hatiye kişandin. Ama qismek mezin ê sewqiyatê jî nehatiye kişandin. Ev dercî hûn dibînin Amediyê ye. Yani di Amediyê re derbas dibin diçin navçeya Dêrelokê li wê derê bi cihê dibin. Sewqiyata askerî ya Artêşa Tirk li nava Xaka Başûrê Kurdistanê ye. Ew ji ev 3 sal dewam dike. Lêbelê şeva borî karwanekê mezin ya leşker û çekên giran ber bi bajarê Dêrelokê veçû. Karwana ew qas mezin gelo bi kîjan armancê çû. Hûn Dêrelokê xwe zanin me gotu bi girêdayê Amediyê ye. Amediye yek ji bajarên herî kevin ê Başûrê Kurdistanê ye. Yani pir dîrokî ye. Dîroka wê digihêje beriya 2000 salî jî. Niha tişta ku tê merexkirin çi ye? Normal şertan de Artêşa Tirkiye di bahara da ew qas sewqiyat çêdikir, armanc gerîla bû. Lê niha em ber bi zivistanê vetê, rayedarên dewleta Tirkiye dîsa gerîla dikin hincet, lêbelê em zanin mesele ne gerîla ye. Çima tam di arîfeya zivistanê de Artêşa Tirk îhtiyac dibîne, pêdivî dibîne sewqiyatekî ew qas mezin çêbike ber bi Başûrê Kurdistanê ve. Tişta ku me dixene tirs û fikaran ev e. Yani vê zivistanê tu ew qasa askera dibî Dêrelokê li wê derê bi cihê dikî, tu ew qas xwarin, vexwarin, zexîre, pêdiviya wan tu çawa temîn dikî, bi kîjan rêyê temîn dikî, çawa dikare ew qasa bi rehetî mîne ku biçe mala bavê xwe diçe wê derê. Niha vana hemî em ê şîrove bikin. Çapemeniya Tirk mesela qet behs nake. Niha ji xwe re mijarên Sunnî ava kirine, behsa narînê dikin. Mesela narînê elbetekî gelekî mühîm e, lê çapemeniya dewleta Tirkiye behsa vê sewqiyatê nake. Normal li welatekî din eger ew qas bi sedan erebeyên zirxî çek û sîlah eger derbasî welatekî din bikin, ev skandal e. Ev nûçeyekî gelekî mezin e. Normal divê çapemenî bi rojan na bi hefteyan behs bikin. Çapemeniya Kurd divê daîma li ser bisekinin, şîrovegeran derxin ekranê xwe, li ser baxifin, dünyayê rakin serpiya. Yani tiştekî ne normal e. Ev di dîrokê de cara yekem e dewleta Tirkiye bi hêjmarekî ew qas zêde erebe dajo ser Başûrê Kurdistanê. Ev tiştekî ne normal e. Ji ber vê yekê mesela ez me rojnamegerên Kurd gelekî qels dibînim. Çima em vana naxin rojeva xwe, em li ser nîqaş nakin. Ji ber vê yekê me pêdivî dît ku em vê mijarê hinekî zêdetir, berfiretir bikorin. Em zanin ku pedekel vê derê bêkêr e. Tiştekî ji destê pedekê nayê, tehdîtekî mezin li ser pedekê heye. Tehdîta dewleta Tirkiye. Çi dikin li Başûrê Kurdistanê rola dewletbûnê dilîzin, ji derva însan tên, nûnerên dewletan tên, hevdîtinan çê dikin, peyman li ser peymana mor dikin. Ama çi ye? Encam çi ye? Milletê Başûrê Kurdistanê dîsa feqîr e, dîsa berê wan li Ewropayê, fabrîka tune, sazî tune ye. Avahiyan tenê ava dikin. û tiştên xuyangî çê dikin, tiştên mîna makyajê çê dikin. Ev ne rastiya welatê me ye. Welatekî ji bo pêşketinê dibe li wê derê bi vî şiklî çek û sîlah tehdît li ser geltune be. Ev meselê aborî ye. Em qet behs nekin. Niha mantiqekî wisa çê dikin, me gotibû yani pedeke heqeten xwedî fonksiyon nine. Yani li hemer dewleta Tirkiye ji xwe nasêkine jî tu giraniya wî nemaye. Yani hûn ê bibêjin menfaat çi ye? Ez ji we re tiştek bêjim, tu menfaata pedekê di vê derê de tune ye. Bê menfaat didin xebitandinê. Tenê divê serê xwe bitevîne, sukut be dengê xwe neke.
Ama li derê de rola esasî dewleta Iraqê dilîze. Ji ber ku hem ji sînoran berpirsyariya dewleta Iraqê weke dewletekî navendî ji sînoran berpirsiyar e. Ji dagirkeriya dewleta Tirkiye re gotiye erê ê ku dawetiye derxistiye ji dewleta Tirkiye re dewleta Iraqê ye. Ji ber vê yekê di hedefa me de divê dewleta Iraqê hebe. Çima bi kîjan şertan de ew qas rê vedike ji dewleta Tirkiye re ji bo bîne ser axa me. Made Musayê bila bibe Bexdayê, bila bibe başûrê Iraqê, bila axa xwe pêşkêşî dewleta Tirkiye bike. Çima başûrê welatê me pêşkêşî dewleta Tirkiye dike? Iraq, hikûmeta Sudanî. Di vê derê de niha di rewşekî wisa de hebûna gerîla yel başûrê Kurdistanê mîna hincet tê bikaranê. Yani hebûna gerîla, dewleta Tirkiye hebûna gerîla ji xwe re bikartîne. Bi kerî dewleta Tirkiye tê. Yani ji ber vê yekê ez dibêjim aniha di van şertan de heta îsal rewş cuda bû, di hedefa wan de gerîla hebû, hevûdû diceribandin, dewleta Tirkiye dixwest hêza gerîla kontrol bike, bibîne, bipîve ka heqeten gerîla di kîjan şertan de dikare li hember dewleta Tirkiye derkeve, çek û silehê wan çi qas hene, li ku derê bicih bûne, cî wan tespît dike, hêza wan tespît dike, kapasiteya wan dipîve. Çi ye? Hêzên gerîla ketine pozisyona xwe parastinê. Wextê ku tu di şikeftan de bî, tu tûnelan de bî, tu xwe biparêzî, sirf ji bo xwe li ser piya bigirî, sirf ji bo tu tunebî xwe li ser piya bigirî, dewleta Tirkiye wê devê te dipîve. Wextê ku hêza te pîva û pê derxist çi qas hêza te heye, wê demê êdî dest pê dike armancê xwe pêk dîne. Armanca dewleta Tirkiye diçe li derelokê bicih dibe. Diçe deverên din bicih dibe. Binêrin. Niha hûn ê bibêjin hedefa dewleta Iraqê çi ye? Mesele ne Iraq e. Mesele Amerîka li wê derê, welatên Ewropayê wê derê ne destûr didin dewleta Tirkiye biçe herêmên Kurdistanê. Vana nava xwe de parve kirine. Di hedefa wan de dewleta Îranê heye, hêzên girêdayî NATO ji dewleta Tirkiye re rol veqetandine. Yani tu dikarî bikevî herêmên çiyayî ên başûrê Kurdistanê li wê derê li hember Îranê weke çeper ava kirine, bi şiklekî dikin weke qereqol. Yani başûrê Kurdistanê dikin weke qereqolekî li hember Îranê. Wê derê hemî digirin. Ama elbet nakokî jî heye. Niha ama deverên dewlemend ên xwedî petrol jî ji xwe re digirin. Hem welatê Ewropayê, hem Rusya, hem jî Amerîka. Ji xwe re vedqetînin axa ku bi kerî de tiştekî nayê, axa ku bi kerî Amerîkayê nayê, wê derê jî ji Tirkiye re dihêlin ji bo sukut be, ji bo dengê xwe neke. Mesela wî rojê ceribandin. Dewleta Tirkiye hewl da biçe Kerkûkê. Deverekî stratejîk e, dewlemend e, xwedî petrol e. Çi kir Amerîka di nava saetekî de balafira Tirkiye anî xwarê. Hem jî bi destê hêzên Iraqê. Yani Amerîka sînor daye pêşiya dewleta Tirkiye. Tu dikarî êriş bikî lê heta vê derê. Tu dikarî bikevê bicî bibî nexeme heta vê derê. Li Rojavayê Kurdistanê jî bi aynî awa ye. Rola ku ji dewleta Tirkiye re hatiye veqetandin, ciyê ku dewleta Tirk dikare bikevê hemî hatiye veqetandin. Yani di vê naberê de mesela eger hûn bala xwe bidinê askerên dewleta Tirkiye heta ji destê wan tê li hember gelê me ê herêmê nazik tev digere. Yani gelê me tînin asteyekê wisa ku eger asker zorê li wan neke, şiddetê terorê bikar neyne, gelê me êdî hebûna askerên dewleta Tirkiye qebûl dikin. Weke hêzekî herêmî êdî dibînin. NATO li dijî hebûna dewleta Tirkiye me gotûbû dernakeve, ji ber meseleya Îranê ye, ev cureyekî dorpêşkirinê ye. Yani Amerika, Avrupa, Rusya destûr nadin Tirkiye bikeve deverên dewlemend. Yani bikeve deverên stratejîk. Mesela wî yani çi ye? Di pêvajiyekê ew qasa girîng da mesela tu niha hûn ê bêjin ya tamam tu rastiyê dibînî, tu rastiyê ji me re dibêjî. Di pêvajiyekê ew qasa muhîm girîng da em Kurd çi dikin? Em xwe meşgûl dikin hevama. Em xwe meşgûl dikin. Li parlamentoya Tirkiye bixasî 605 wekîlê me hene. Mesela rojane diçin karê xwe, êvarê vedigerin malê xwe, ji xwe re karê xwe rojane dimeşînin weke memûr. Şaredariyê me ji xwe re xizmetê xwe dikin. Ew normal e. Şaredarî ez tiştek ji wan nabêjim. Şaredarî birak ji xwe karê xwe bikin. Tamam, normal e. Ama wekîlên me nakevin nava hereketê.
Siyaseta devleta Tirkiye serûbin nakin. Xwe nakin xwîn derê wan de. Bi mijarên cuda re eleqedar dibin. Mijarên cuda tînin rojevê. Ama aniha meseleya herî mühim meseleya dagirkeriyê ye. Meseleya zindanê li devleta Tirkiye ye. Ev her du mijarên serekene li Tirkiye. Ama parlamenterê me çi qasveyekî dixin rojevê, ev divê were nîqaşkirin. Niha li Tirkiye birçîbûn, feqîrî, rewşa aborî bi kerê devleta Tirkiye tê. Devlet feqîr nabe. Devlet li ser pişta gel heye. Ji bacê digire, ÖTV, KDV, nizam çi teve, ji gel pereya digire, gel feqîr de. Gel çi qas feqîr be, xizan be, ew qas dikeve nava derdê xwe. Nakeve nava meseleyê siyasî. İnsanekî birçî bi meseleyên siyasî re dikare eleqedar be. Dikare li hember dagirkeriyê derkeve? Na. Ancak rojane bikeve derdê xwedîkirina zarokê xwe. Bikeve tatîla pêşeroja xwe. Evana hemî bi plan proje tên kirin. Mesela li başûr ji xwe tiyatro heye. Tiyatro heqeten qiravat dixin stûyê xwe. Sefîr li ser sefîran tên. Ji gelek welatan nûnerên dewletan tên. Ji xwe re hevdîtin pêk tînin. Peyman li ser peymana mor dikin. Ji Îranê pizîşkiyan tê. Hevdîtinan çê dikin. Bi hev re dikenin. Fotoğrafên xweşik nîşanê çapemeniyê didin. Ya mîna dewletekî normal tiştekî li wê derê tune be. Heqeten ev rastî ye. Ev rastî ye. Ya 5 kilometre nêzê te bi 100,000 esker li wê derê ne, ez nebêjim 100,000, 10,000 ama çi firq dike? Eger dewletekî karibe 10,000 askerê xwe bişîne, 100,000 jî dişîne. Belkî jî 100,000 heye em nizanin. Ama bi hezaran wesayîtên zirxî 5 kilometre nêzê te bi cih kiriye, tu radibî di ber çapemeniyê dikenî, fotoğrafên xweşik nîşan didî. Ev hemî tiyatro ye. Yani xelkê me Başûrê Kurdistanê jî feqîr e. Ew jî bi derdê xwe re eleqedar dibe. Yani mesela ji xwe bipirsin, li Başûrê welatê me ew qas însan diçin mekteba însan perwerde dibin, üniversiteye xilas dikin. Tên di kîjan kara da dixebitin? Cîwanê kar, cî îstihdamê heye. Emî berê wan li Ewropayê xebatekî nakin. Hikûmeta Başûrê Kurdistanê însana dixapîne. Di her malbatekî de 3-4 kesan girê daye meaş, ya dibin navê seqetiyê de yan dibin navê pêşmerge de meaş mûçe li wan girê daye ji bo ku dengê xwe nekin. Ji xwe re rojane roj bi roj îdare xwe bikin ama bi vî şeklî nameşe. Devlet bi vî şeklî nameşe. Heyf e. Yani ez wextê dibêjim devlet yani bi şeklekî rêveberiya xweser dibêjim. Yani rêveberiya herêmê dibêjim. Mesele ne ye? Yani ama bipirsin ji ekonomîstan bipirsin. Mesela xebatên xizmetê çi ye? Dikandariye, otele, restorante, bazirganiye, ithalate, vana avakirina avahiyane, vana hemî xebatên xizmetê ne. Tu fayda van xebatan ji herêmê re tune ye. Ji ber ku ev xizmet tenê desta da pere diguherîne. Yani perê te heye tu dîwî ew dewî ew dewî. Ama hilberîn çê nake. Ji binî pere naafirîne. Çi ye pere de daafirîne zanî? Tişta ku pere daafirîne çi ye? Em bêjin ez numuneyekê bidim we. Li welatê we tu ji xweliyê, tu ji axê hesin derdixî. Ne? Kîloa wî kîloa hesin 10 euro ye. Tu bi 10 euro difroşî derve. Bifroşe Almanya. Almanya 10 euro dete hesinê te ji te dikire, yani jî eger tu nizanî bî derbixî hesin, ew xwe tê bi 10 euro na 5 euro hesinê te derdixe dibe. Li ser vî hesinê te dixebite, hem jî bi kî dixebite? Bi xebatkarê ku ji welatê te aniye migavadin behsa koçberan kir. Min bi zanebûn behs kir. Koçberên ku ji welatê te di zemanê xwe de çûye Almanya bi cih bîye, hesinê te welatê te jî dibe wê derê, li ser wan hesinan ket didê, emek didê, şekil didê wê hesinê te û fiyata wî derdixe 1000 euroyê. Paşê jî ji wê hesinî berhem diafirîne û tîne difroşe te. Weke saet difroşe te, çetel, kevçî difroşe te, dike inox difroşe te. Tu çi dikî hesinê welatê xwe ku te 5 euro firotûbû derva, tu radibî bi 1000 euro ji nû ve difikirî.
Ve deredeki kazanç dike? Almanya kazanç dike. Welatê ku hil diberîne kazanç dike. Çê dike, ket dide kazanç dike. Ev jî nezaniya me ye. Mesele ev e. Vana hemî girêdayê vê dagirkeriyê ye. Heta ku em dagirkeriyê nebînin, em welatê xwe pêş nexin, em yeketiya xwe çê nekin, ev rewş bi vî şeklî dewam dike. Ji ber vê yekê dibêjim, yani çi dibe bila bibe yekbûnekî netewî lazim e, aqlekî netewî lazim e, civîn konferans lazim e. Em hîn nizanin werin cem hev, em hîn nizanin plan projeyekî dayînin pêşiya xwe. Yani derdê me ev e. Îja ez ne reş bînim. Yani ez divê qenaetê de me ku niha di encama şerê sêyem ê cîhanê de wê rewşekî atmosferekî ava be, êdî ev ne marîfeta me ye, marîfeta xelkê ye. Ez vê dîmenê bidim seknandin, bila nemeşe. Ha bi vî şeklî binêrin hevalno. Bize em bixwe bixwane kesekî xerîb tune ye. Yan jî binêrin em bixwe bixwane me gotibû kesekî xerîb tune li vê derê. Ez vê naberê de peyamê we jî vekim, belkî hin şîrovê we hebin, ez şîrovê we jî dixwazim par vekim. Niha ême heta ku mantiqekî netewî çê nebe. Ji ber ku derdê me, pêşa roja me hevbeş e. Tu malbatekî, tu partiyekî bi tena serê xwe li ser qedera Kurd û Kurdistanê nikare biryaran bide. Civak divê biryar bide. Biryarên gel lazim e. Biryarên ku gel civak tê de cih negire, ew derbas nabin ji bo pêşa roja civakê. Hem demokrasî ev e û hem mirovahî ev e. Îja ez divê qenaetê de me ku di vê arîfeya şerê sêyem ê cîhanê de wê atmosferekî çê be û di encamê de wê biryara Kurdistanan were dayîn. Ez nabêjim yek Kurdistanek, belkî pir Kurdistan werin avekirin, du Kurdistan yan sê Kurdistan werin avekirin, ama em wekî civak em çiqas amade ne bikaribin van Kurdistanan birêve bibin. Mesela me çiqas xortê xwe ji ber vê îja baş e. Yani em çiqas xortên xwe, cîwanên xwe, hevalên xwe amade dikin ji bo kadroyekî pêşerojê de karibe van Kurdistanan birêve bibe. Yani şans tê bernigê me. Eger em nikaribin van şansê xwe binirxînin, ev ji bo me berova jî encaman derdixe. Yani ez xeterî dibînim, lêbelê ne dereng e. Merov çapemeniya xwe dikare pêş bixe, xurt bike. Ahmet Tanrıverdi. Nivîsa te dixwînim. Erê. Ya ez mesele ne şexsin. Na şexsên ku bandora wan li ser civakê heye, yan jî li ser pêşa roja Kurdistanê, ev şexs îro hene, sibê tune hene. Yani sibê dikarin jiyana xwe bi dest bidin. Ama mesele dibe mantık hebe. Mantıqekî netewî ye, aqlê netewî. Li dewleta Tirkiye ji wetrê Tayyip Erdogan dewleta Tirkiye birêve dibe. Ne wisa ye? Aqlê dewleta Kur heye. Ew biryar didin. Tayyip Erdogan nizane biçe tuwaletê ye. İja ême tişta li cem tişta kêm aqlê netewa Kurd hêsaz nebiye. Yan em weke malbatin, yan em weke partîne, weke sazîne, ev tişta ku rewşa me xirab dike. Ya hevanno. Niha mesela ew qas çapemeniya me heye, televizyonên me hene, ajansê me hene, pir giranî nadin van meseleyê. Ez fehm nakim. Ya niha divê qiyamet me rakirin. Mesele şerê li hember gerîlanin ne?
yani gerilla edi emzanın yani sal 2024 şartên dewleta Tirkiye yên eskerî pir berfireh hin ew endamê NATO ne pir bawekî hêsan dikarin çek û sîlah bikirin perê wan hene dewletên hatta bütçeya ku ji eskerî re vedqetînin milletê me dewan bi vergiya xwe dewan yani hemî çek û sîlahê dewleta Tirkiye ji cêva me derdikeve yani dibe em rastiyê bibînin ama ême ne wisa ye em weke milletekî bê statû em nedikarin çek û sîlah bigirin em nedikarin tedbîrê xwe bigirin yani em şertê xwe eskerî û dewleta Tirkiye nikarin bi hev re qiyas bikin nikarin bidin berhev ji ber vê yekê ji aliyê eskerî ve em çi dikarin tişta ji destê me tê ew em tenê xwe diparêzin heta ku ji destê me tê em xwe diparêzin hevalê me li çiyê jî ji xwe dibêjin baş e îsal em têk neçûn ji bo me serkeftin e yani têkneçûna me serkeftin e gerîla eger karibe xwe biparêze serkeftin e tune nebiye serkeftin e bi vî şeklî li meselê dinêrin tabii em nikarin ez tim dibêjim yani vê dew doza mezin a Kurd û Kurdistanê ku 100 sal dewam dike em nikarin bixin ser pişta gerîla tenê ama têkneçûn mayîna li ser piya weke serkeftin divê neyê îlan kirin tam berovajî mirov bikeve nava faaliyetê yani îcab bike tu hêza gerîla dikarî qels bikî tu bi xwe qels bikî hêza gerîla tu bi xwe dikarî kêm bikî yani rola gerîla ya di nava vê dozê de tu dikarî hinekî kêm bikî yani ne şert e êdî navgînên din ên tekoşînê hene çapemenî heye dîplomasî heye rê û rêbazên din hene mekteb xwandin heye bi rêbazên din tu dikarî vê dew dozê bilindtir bikî em weke netew ji ber ku em tenê fêr bûne ev 40 sal em di nav dane bi şer ji me wetirê tenê bi rêbazên şer ancak em dikarin bigêjin hedefê ne wisa ye ji xwe fermandar Qara Îlan beriya niha ragihandibû yani em tenê naxwazin bi rêbazên şer bigêjin hedefa xwe anha di şer de em tenê xwe diparêzin ji bo hebûna xwe biparêzin em şer dikin ama di siyasetê de yan jî di hedefa nihayî de rêbaza herî meşru rêbaza ku ber bê serkeftinê de diçe ne tenê şer e yani tabii ki ev tevgera azadiyê anha îro hala hazır bandor bi 15 milyon insanê dike hem li Bakurê Kurdistanê hem li Rojava rê û rêbaz hene ama em pir dernaxin pêş ev ama ez dîsa jî negatif nafikirim reşbî nafikirim kawe çi gotiye ez hinekî peyamê we bixwînim ez şîrovê we jî merak dikim yani hûn eger bibêjin ez par vekim İdris Çoban tu Tirkî dibêjî ka ez Tirkiye tê ji dayînim serê tu ji me re dî xebera tu me re dî xebera ne wisa ye ne wisa İdris zê tu xortekî 30-20 tune ye yani ji xwe re mesela tu radibî divê kanala kurmancî de tu Tirkî tu heqaret li me dikî nexweş e em milletekî mağdurin mafê me ji hemî milletan zêdetir mafdar e yani doza me ji her kesî mafdartir e ve ya divê tu fêr bibî divê tu Kurd bî yekê zimanê xwe fêr be ya tu Tirk bî rastiyê fehm ke tu guneyî rastiyê fehm ke baş ez xatir çi we bixwazim hevandim yani mixwest ez bala we bikişînim ser vê mijarê sewqiyeta eskerî ez ê sibê du sibê dîsal ser bisekirim hevalê me pispor ez ê dawet bikim em ê bi mîvanê xwe re vê mesela sewqiyetê armanca dewleta Tirkiye çi ye heta kengî ew ê li başûr be êdî wisa xuya dike ku herkes divê qenaetê de ye ku dewleta Tirk ji başûr dernakeve ew ê tim li wê derê be ama sibê du sibê jî dibe ku Îraqa ku dewleta Tirkiye dawet kiriye dibe ku sibê du sibê pedekê sûcdar bike dibe ku pedekê derxe pêşberî mehkemeyê û statûya heyî a reveberiya herêmê ji destê pedekê jî bigire pedekê ew ê sûcdar bike ew ê bêje te dewleta Tirkiye aniye wê derê xistiye wê derê tu pê reketî nava tekîlên îstixbaratî
Niha bifikirin rewş çi ye? Herkes dizane ku hedefa dewleta Tirkiye de aniha gerîlan ne li başûr. İstihbaratî, askerî bi her awayê dî li wê derê bi cih bûne. Kengê bixwazin dikarin suîqasta jî pêk bînin. Başê hevano ez ji were silav û hirmetê xwe pêşkêş dikim. Sibê di aynî saetê de sibê ez bar dikim Abdullah Demirbaş şaredarê berê ê Sûrê navçeya Amedê wê mîvanê me be em ê pêre hem behsa meseleya narînê bikin em behsa xebatên şaredariyan bikin ka faydeya şaredariyan çi ye ji bo dawa me. Ez tim meselê weke daw dibînim. Çünkü milletê Kurd di rêyekî de ye ber bi encamê ve diçe hedef kifşe di vê rê de di vê güzergahê de yek ji xebatan jî şaredarî ye. Ez dixwazim nîqaş bikim bi Abdullah Demirbaş re sibê ew ê mîvanê me be. Roja din jî mîvanekî me din heye ez ê paşê navî ji were eşkere bikim. Erê bi vî şeklî me çi digo wekî din mesela narînê hevano a pêwiyê ku niha weke sûjbarê yekem weke sûjdar tê hesibandin di îfadê xwe de dibêje îfadê wî derket îfadê wî eşkere bû îfadê xwe de dibêje tu eleqa min bi kuştina narînê tune ye. Ez tu tekîliya min bi nevzat ra çênebiye roja bûyerê yani her tiştî înkar dike dibe nevzat bi temamî derewa dike wî rojê diyaloga min pêra çênebiye tu tekîliya min bûka min ra tune ye min eleqa min bi kuştina narînê tune ye ez tenê pê hesiya me hatime ez tenê lê geriya me wê rojê. Niha meseleya narînê eyn weke xwe ye kes nizane narîn ji aliyê kê ve hatiye kuştin kes nizane narîn bi kîjan armancî hatiye kuştin û kes nizane çend kes bûne jî. û malbat çima ew xasa bêdeng e malbat çima dengê xwe nake mesele çi ye qet nehatiye eşkere kirin. Dewlet 19 roja li narînê geriya peyda nekir bi hezaran askerê xwe ve dewlet di vê derê de têk çû ew dewleta ku ew xwesa xwe bi hêz nîşan dide ew dewleta ku dikare bi 100 hezaran askerê xwe bişîne Başûrê Kurdistanê û ew qas dronên wî hene di 19 rojan da nekarî bedena narîna piçûk bibîne dawiya dawiyê de ji ber îtirafkarekî di nava malbatê de ancak çûn cenazê narînê peyda kirin. Dewlet di vê derê de têk çû di mehkemê xwe de jî dewleta Tirkiye têk çû ew dewleta ku ew qas îşkencekar e zalim e di zindanê xwe de hemî gotinan hemî detayan dikare ji girtiyên Kurd ên siyasî bigire hîn nikare kuştina keşkekî zelal bike. Mehkemê dewleta Tirkiye hemî têk çûn hakimê wan savcî wan têk çûn li ortêne askerên dewleta Tirkiye di mesela narînê de hemî derewîn derketin. Ev bû 25 roj mesela narînê zelal nebiye vê derê de suçekî ye suçê dewletê ye çünkü nikare eşkere bike. Hakimê meseleya nine merû şaş dimîne yani li hember dewletekî bi vî şeklî eger Kurd hinek baqil bin dikarin bi ser bikevin doza xwe de. Çünkü em burada qelsiya dewleta Tirkiye dibînin. Dewleta Tirkiye berçavê xwe meze nekin. Ji aliyê askerî ve xwe pêş xistiye li belê aliyê istihbaratî û aliyê hûn dibînin di mesela lêgerînê de di meseleyên sosyal ji vekî de pêş neketine. Asteya perwerdeyê a Tirkiye jî gelekî kêm biye. Ev ji bo me avantaj e. Ji bo Kurdan avantaj e. Kurd siyasî bûne, xwe pêş xistine lê belê civaka Tirkiye pir cahîl ketiye. Ev di nava salan re dikare bibe avantajekî ji bo me Kurda. û mesela narînê bi vî şeklî ye ez bi xwe şok bûme li hember vê qelsiya dewleta Tirkiye.
Yani hin nikarin mesele zelal bikin, hin nikarin ap bidin axaftin, hin nikarin nakokiyin dinava ifade ya da peyda bikin. Ve deme ya buxa şirigin ya gund ji bo wan gelekî stratejîk e, gundekî gelekî hesas e, naxwazin meselê pir eşkere bikin. Tişt heye. Yani ne mümkün e. Dünyada tiştekî wisa çê nebiye. Êdî bi xatirê we hevalno. Bêhviya rojên xweş azad, silav rêz, ka çi dikin bikin bila bedê we be.